Konferansa îro ku ji aliyê Kurd qavê li Dêrsimê têl darxistin, nîşana wê yekê ye ku gava Kurd bi xwe bi destê xwe tarîxa xwe binivîsînin, dê rastiya meselê hîn bi zelalî derkeve ortê. Îro lêkolîner û akademisyenên Kurda bi rastî gelek agahdariyên balkêş pêşkêşî me kirin û em gelekê xweşin ku ew tiştên ku Kurd nizanin, em nizanin ji dîroka me hatinin veşartin ve destê Kurda vay derdikeve ortê û ew jî ciyê dilxweşiyê ye. Divê akademisyen û lêkolînerên Kurda di vî warî hîn hişyar bin û bi rastî jî di arşîvên dewleta Türkiye jî de gelek belge henin bi hawayekî divê ev derkevin holê. Konferansa îro biya min rola gelek girîng lîst û em jî wek Partiya Alperezên Kurdistanê em dibêjin Dêrsim xelqeyek dawiyê bû ku li Bakurê Kurdistanê jenosîdên domdar yên bi girseyî hatiye kirin. Lê îro jî ev jenosîd bi her awî berdewam e, di aliyê ziman berdewam, di aliyê kuştinê berdewam, di aliyê kulturê berdewam e. û em careke dî Weqfa Kurdî Kurd qavê em pîroz dikin ku konferansek wa li darxistin û divê ev berdewam bibin. Bəli. Naha ji gelek serhaldan ji Kurdistanê çêbûn. Yani nerazî bûna xwe nîşandan. Him destpêka Komarê him ji Osmanlî da. Lê her tim ev ê yani bahse şer dikin. Çiqas mirov mirî çima şer deket eviya xeber din. Tu zanî mesele ser mesele xeber nadin. Yani 38 da ji Dêrsimê çima serhaldan çêbû. Beriya wî heye tu zanî. Yani beriya xwe îdare kirin, beriya vak mesele insani heye. Ev devlet ku gava ku komar ava bu ji gelek Kurd ji itirazıya xwe kirin, gelek jenosîd çêbû Dêrsim jî herî daviye. Devleta Türkiye ji Dêrsimê de jenosîdê gelek mezin çêkir û dengî Kurdan xwast bibire. Lê him her berdewam e ev konferans jî rastî jî babetê gelek baş bû, him ji Dêrsimê çêbû, ev him berdewam bike, ez spasiya wan dikim. Ji ser Dêrsimê çık çilistik listine ser gelime ama bile gelime böyle bana nizanin böyle ji vî halê nizanin ama nahem hîn dibin bila ger bir rastî bir alemi yani çi bûye se li ber çavanê ez van Amerikan re gelek spas dikim ji Dêrsimê devleta Türk çahaniye ziman çi listik listiye çava hevedin qetine çava velakirine naha tek tek têrê eva tiştekî baş e ez spas dikim. İşte milli ben başadan bilirsiniz. Bunların adı zikredilir. Bu bölgedeki aşiretler iki temel kategoriden hareketle hep kendileri. Mesela Dersim hatta ana herkesi zani bu mesele ki haramiye ne haramiye. Mesela Dersim mesele ki Kurdavariye. Jiboçi ev mesela vakta İttihat Teraki iskan politikası da mezrandın jivi şun va Kurd hami jivi Ardnigari qayil bikun jivi harama Kurdistanê Kurdan vala bikin xalî bikin ser wî berê li Qoçgiriyê dest pê kir piştî wî Qoçgiriyê 1920 da mesela Qoçgiriyê bû piştî wî jî ew mesela em dizanin mesela Şeyx Saîd de hat kewnekî din yani hat ciyekî din mesela Şeyx Saîd da iştirakarî yani alikari pişkirdi mesela Şeyx Saîd aşîrê Dêrsim en aşîra Qoçan en mesela jiwan heştê û heft kes hatiye idam kirin hatta îro servana kes zêde ne axivî ev yana gişt dîroka me da tiştê hatine veşartine ji me veşartine wî em dizanin ku îro mejûnûsê Kurd xebatê wan da derket ortê ku mesele ki Kurdewarî ye car bi car Kurd û
Kurd binav hev xistine Kızılbaş gotine Sünni gotine Şafii gotine ligel hev dijî hev ew kirine siyaseti Kurd anîne dijî hev Balam em dizanin ku îro aşîrê Dersim Şadiyan mesela Dersim'da Kızılbaş'ın aşire Dersim Şadyan Dersim da dijin Kızılbaş'ın ez bêjim Erzincanê dijin ewi Sünnînin deri ki dijin ewi Sünnînin millan heye mesela aşîra millan bütün Kurd dizanin ku ruhaye yani deşta heranê ew kesê daye kolî millan mesela Dersimê Kızılbaşın yani baweri tiştek ne neteviye baweri insan dikare bekiriyor bibe Kızılbaş bibe Sünni ya jî bibe ateist fakat Kurdevari Kurditi tiştek dine Kurditi mensubiyetekiye neteviyetiye evi dest medanine yani ders devleta Osmani hatta devleta Türkiye eviye baş dizani bu dizani bu Kürt bike Kızılbaş bibe Sünni bibe mesela xo bi netevi perestiya xo yani netevi perestiyam nebêjim bi neteviya xo bi milletê xo ewke yani agahdare semedî wî anîn 1937 da mesela Kurda got em temamen xilas kin